Di kelşên qermîçokên dapîra min de şûna wardûzeyan xuya dike û bêhna xecxecoka jê difûre. Weke zarokekî xwe bi kirasê diya xwe girtî, kanîkerkê xwe bi newqa dêrika Hemko girtiye. Guhdarên hêja silav û rêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji koşeya Tûrê Dapîrê ez ê derdora 5 kîlometra ber bi rojhelatê bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Kanîkerkê. Guhdarên hêja em ê ji navê gund dest pê bikin. Kanîkerk li gor rêspiyên gund dibêjin ku Kanîkerk ji ber zêdebîna kaniyan li gund û dengê wan yê kêm hatiye. Roberê çandiniyê li gund 600 hektar in û her wesa beyarê vale jî li gund derdora 5 hektara ye û piraniya xelkê gund çandiniya dexl û nîsk û bîqya û kizbera dikin. Jimara avahiyên gund 77 avayî ne ji bilî 40 malbatên yê ku ber bi Herêma Kurdistanê û Ewropa ve çûne û zêdetir 50 ciwanên gund ber bi Ewropa ve çûne. Guhdarên hêja piraniya xelkê gund ji van eşîran e, Cizrawî û Elîkî û Memikî û sînorê gund ji aliyê bakur ve Hekemî ye û ji aliyê rojhelat ve Mameşûr e û ji aliyê başûr ve Borz e û her wisa ji aliyê rojava ve Dêrik e. Guhdarên hêja ji aliyê xwendinê ve dibistanek seretayî heye û zêdetir 60 zarokan tê de fêrî xwendinê dibin û li ser astê xwendina bilind derdora 100 xwendekarên zanîngehê li gund hene û her wisa zêdetir 100 bawernameyên zankoyê bi cudaya beşê xwe ve peyda dibin. Guhdarên hêja wek Mamê Xelîl da xuyakirin ku dêrek li gund e, temenê wî zêdetir 150 sala ye û du kanî jî li gund hene wek Kaniya Hejîr û Kaniya Xiramok.